Ehvacı ve hevalen heşa, guhtarin aziz, naha çavam gut, kuli süye heşti em gereki bir nekim, biro, 6-4 sal beri dersime milletime hat kırkırın, ser ve kırkırın eci, jenosit eci, per tışt hat divisandın, per kesan, per roman nivisan, film hat kişandın, belge film hat çekirin, çıgas baş, eci tıxas eziro, cedu kaliki ha, benim bir anin, ev bir aninci, insanı ki ev tertele hatiye serivanan, röportaj hevpeyvin çekirine, brez niviskar muzur çem, Portugehe gule süheşta röportaj eda, veşani komkar eda, per hevpeyvini balkeşenin, Meci dıxas tenegek mumniyeki vera behevra parve bikim, xera çava boxe xand ecar dıxasın çarekçi bu dost hevalani xe inek civanan bir hevpeyvini buxunum. Çünkü dıştaki bir balkeşe çava dayıkanime birikanime meragut buko yani kuru geçi buko jari süye heştan tüccari xe bir nekin em eşani xe tüccar bir nekin ev hevpeyvin süye 5 sal beri hatiye çekirin brez muzurçem de perse hesen ra neviye hüye hatiye kuştu neviye hüye çıdı becene buxunum muzurçem de perse de bece gege hesen berez de xazım be persen tucu kijan yaliye dersmi kijan gundi Hesen saberse de o de domine ciroka xe de beşe get munsur beri her tişti toxerati sercavan ep persete jper cidane başın tiştin ki eltizanım ezi tara beşim eji az girtime nahyame muhundiye Gunde meji canike. Ezlace yani Kore Seyit Hüseyin'e bağlamın. Malame radibejin mala seyida. Nala kari. Yanji mala rayber. Em seyidin rayberin. Em seyid o rayberin exe bir nekin. Vek tuduzani dibeje kek muzurçem niviskar. 6 sal beri, 6 sal beri, yani 25 sal beri tabii ki peyvin çekriye. Yani 1938 da liyaliye dersime gelek bu yaremezin o xrab çebune. Ku ezne şaşım ve demida gelek dış hatına serevi mala veji zarar dittiye. Der heqivan bu yaranda toçı dizani. Kerem xadı kari mera bahs bikri. Tabi, sala süye heştada ez bixe yine tüne bume. Ama ez dikarım veca beşim sala süye heşta jare tafane. Diyamın her tim digot. Buko jare sala süye heşta tu cari bir nekin. Ev jare gipir tesire grane her daim got. Çehe ku naku em zaro bun me pertiş fam nekir jiber ku ve yeki ji nehat aklime ku em ji xalki dapir u papirane xere bepersin. 38 çiye çinine
Çuma usa bûye, çawa bûye. Wexta ku me mekteba orta derbas kir, em ketin lîseyê, me hîna merak kir ki ev çi bûye, ji ber ku me merak kir ji pirsên me jî dê û bavê me ra pir bû. Çi heye ku çi bihîst ji diya xwe dibihîst. Belê, bavê min yan ji xelkê din jî qesî dikir, di cemaatê da, di ceman da, di rojê Xizirê da gelek tişt dihat qesî kirin û me jî guh dida hema gotinên diya min zêdetir tesirê li midama. Mesele hurûk wek çîrok ji aliyê diya min hat gotin dibêje. Me jî pirs kir, diya min jî her tim behs kir, got. Wexta ku diya min ji me ra qesî kir, ji bavê min gelek caran dij derket. Gelek caran digot, qîzê tu çi li ber zaroya rûniştî qurwetî dikî, fikrê wan tevlîhev dikî, diguhorî. Bisekine bila herim xwe ra bixwinin her daim bok. Hema diya min guh nede bavê min. Behsa sûyê hêşta kir û kir. Ev felaket, ev jar, tu carî bîra me neçû. Mêjiyê we da bûbû wek birînekî gira. Yani bavê te dixwast ku hûn wan tiştan bibihîsin. Fêr bin. Na, nedixwast. Diya te û bavê te sûyê hêşta da zêrî çûbûne. Ne wisa ye? Belê, diya min bûka nû bûye. Birayê min mezin vî çaxê 3 salî bû. Navê diya te çi bû? Navê diya min Fîdan bû. Bejna diya min qin bû, me pêra hinek dikir, me her daim digot, dayê tu çi fîdanî, çi delalî. Diya min qîza Ağan bû. Hesen dibêje. Bavê min diya min revandiye, diya min buçuk Tirkî, biçek çî Tirkî dizaniya. Ji mala kîjan axê de dipirse hevpeyva. Ji mala kîjan axê de? Ji mala axayê Şadiya bû. Alî xalên min axayê gundê meneyê jî. Dema qiçiktiya zaroktiya min da berê seferberligê mala bavê diya min çûne Melekê, Şîroyê. Li vê derê diya min Tirkî fêr bûye. Tirkiyê diya min jî yê bavê min baştir bû dibêje. Ji ber ku Tirkî zaniya wextê ku li sûyê hêşta da tên dora mala me hilvêşarin, tiştên ku leşkeran di nav xwe da qesî kirin diya min hemû fam kirîbûn. Pekî dibêje pirsyar, di sûyê hêşta da leşker çawa hatiye ve çi şekil hereket kiriye li ser vî çi tê gotin gunda we de, yaliyê we de dibêje. Ew cî dibêje ki digot, bi ko di sala hêşta da, sûyê hêşta da mij ketibû orte, mij û duman ketibû erdê, kesî nedît, tirs û xov zaf bû. Kesek nikariye ji gomek here gomekî din. Kesî nikariye gundek here gundek din. Rojek wek gerê hatin mîna gerê çav gihîştin pêşiya xaniyê me, kûçikê me kuştin leşkeran. Du kûçikên me hebûn, hema li vir derê her du cî kuştine. Du birayê bavê min hebûne, apê min mezin navê xwe Düzgün, kûçikê bavê min jî navê xwe Safî bûye.
Diyamın dıgot. Çava ku küçük yemek kuştun apete safi hücum leşkeran kır. Apete safi jî vî çağı 14-15 salî bû. Çava ku hücum kur leşkeran beşli vedigertin ser ku bikujun apete da pira kokun ha avî ser qiriya û got. Wî lê nexin nekujun min bikujun got. Çava ku dapîr wisa dibêje leşker disekinin wisa nebûye wana apê min jî bikuşne dibêje. Diya min digot ji mêran kes nema ki devletê bang kiriye çûye nahiyê kî rêviyayê çûye ser çiyayê. Zêde wext derbas nebû, leşker rêz bû dora mala me vedigerandin. Kumandanê wana jî bin tuyê me da li ser kursiyê rûnişt. Dipirse gelê gundê hemû kom kirine yan jî tenê yê mala we. Na tenê mala me. Ji xe mala me ne li nav gunda bû. Ciyê me gome bû. Gomê me nav du gunda da ye. Gundek canîgê. Gundek ji kar e. Gomê me ra navan kart tên gotin. Nika Tirkan navê karê guhartinê kirine Sülün taş. Navê canîgê jî kirine Aydınlık. Mala me li vê derê tenê bû. Em dîsa werin ser gotinên diya min dibêje. Diya min wisa devam kir. Gurê xwe ra Hesen ra. Leşkeran muxtarê gund ji bixera anî bû. Navê muxtar Kalî bû. Kalî li ber tirsê bûbû zêr bûbû biçûk. Me jê ra got. Tu muxtarî li kûçikê me xistin, kûçikê me kuştin, qey tu dengek nakî Kalî? Kalî bersa me da got. Ka biskin leşker çi dikin? Hin li ber canê xwe nakevin, li ber kûçikên dikevin. Em hemû ketin hundirê xanî û derî jî kirt. Pencere mala me biçûk bû. Em çûn me ji paş pencereyê mezê kir ku ka çi dikin. Demek şunda Kalî hat got. Dibêjin derkevin derva. Ka düzgün bava li ku ye em li vî digerin. Me got düzgün bava çûye mixundiye. Got qey çûye mixundiye? Me got hikûmetê xeber şandiye ev jî çûye. Xuya dibe ku apê te berê hatinê leşkerê çûye. Belê diya min digot. Mîlîs hat got ku banka düzgün bava kirine bila düzgün bava ji we ra mixundiye. Were mixundiye. Ev mîlîsê ku wisa got ji talivê me bû. Diya min navê wê mêrikê jî digot niha bîra min nayê dibêje. Piştî wî qîsekirinê leşkerên vê carê jî gotin. Xeber bişînin bila düzgün bava were malê. Wan bi xwe jê ra xeber şandin, em jî li hundirê da ma ne nikarin derkevin. Germe millet perîşan bûye. Demek şunda hêdî jî gundên din jî xelkom kirin anîn. Hindik ra xeber şandine, bi xwe hatine, hindê jî ketine dest leşkerê anîne. Bostanê me pir bûn, qawûn qarpûzên me mezin bibûn, xeş bûn. Leşkeran hesp û qatirên xwe kirine nev bostanê dixwin, xirav dikin, tevlî heviyekî mezin çêkir. Demek şunda muxtar dîsa hat got. Emir dane ku hin zaroyên xwe bigirin derkevin.
Zû derkevin xaniyê hildişînîn. Emir Usayê. Ew wext xaniyê me jî 2 qat bû, me xas ku hinek tişt miştanê xwe bigirin, muxtar digot dev jî eşyayê berdin birevin canê xwe xilas bikin. Çawa ku wisa got, alîkê de me zarok girtin, alîkê de em digiriyan û digiriya. Ma di wê demê de leşkeribêk gurên casûr ketin hundir. Çiqa nase. 100 sal derbas be cî zulmê Romê vekeve. Milîs jî li ba wan. Em piraniya milîsan nas nakin. Nizanin ku kîne. Deriyê xaniyê me 2 qat bû, çawa ku ketin hundir, postên rûn û toraqan me girtin, derî wa diavêtin. Ber deriyê me jî wisa ber jêrê sîng e. Postên rûn û toraqê gindir dibûn ta 50-60 metre diçûn jêr. Çûka êş çûne aşxane, ketine nav avê. Em nasekinin mezarokatiya xwe girtin, rêviyan çûn ziyaretê. Ev der rastî ziyaret bû? Belê wisa ye. Ev der ziyaret û xelk diçe wê derê, qurbanê xwe ser jê dike, muman dişevîtîne, niyazê belav dike û dua dike. Miriyên me tev li wê derê dikin erdê. Yani mezelên bav û kalikên me jî li vî derê ne. Darên gir henin, gevir henin. Ev dar jî ji ber ku darên ziyaretê ne. Gunê tê qebûlkirin, kes nabîra nabire, mezin bûne. Niha wisa ne? Na, mixabin. Diya min got, çawa ku em çûn wê derê, me dît ku leşkerên çiqas tevir û berên xwe henin girtin, ketin bin diwara. Ketin bin diwara, li 4 alî wa diwar xistin, zê de derbas nebû, xaniyê me rijand anîn jêr. Heywax. Tişt miş ji geş têda ye. Her tişt da têda ye. Min jî diya xwe pirs kir. Min got, dayê te bîra te pêşta kî li diwar xist? Guhdar bikin, kî xistiye? Hevalê hêşa. Guhdanê Nasir. Got, hera layê min, qet ji bîra min naçe. Pêşta Mixtar Kalî hat devirê lê xist. Min got, çima dayê? Got, leşkeran emir da ji wanan ra got, haydên başlayîn, wana cê dest pê kir. Diya min gotina xwe vehatum, devam kir. 4 roj em li wê derê nav kelemê da man. Tiştê me çû, mal dewarê ma, heyvanê me bexedîna ma. Belev bû çû. Qap qacağê me, cil doşegên me, kincê me, giş çûn. Her tiştê me xirab kirin. Roja ki hatin xaniyê me hilweşandin, navê gelek mêrvan gotin. Bang kirin ku herin cem leşkeran teslîm bûn. Lê dor û berê me da çend mêriyên ki piçek baqilin, rê nîşanê xelkê didin, dikarin meselan hal bikin, devlemendin, bangê wanan gîşka kirin. Em bêjin ku ji mala miçê, ji mala bilov, ji mala gêdugan û gelek kesên din. Ji wan mêriyan hinek hatin teslîm bûn, jinek jî xeber derneket. Leşker milîsan dişîne, bi rêya wan bang dike. Dibêje. Apê te hîna ku ne zivirî bû leşker rabû çû. Dema ku çû jî milîsan ra got.
Düzgün bava çava ku hat bıgrın verin cemme ha. İşte çüna wan apê min tê malê tê ku simbıl û riyê wî birîne xistîne halek pir xira. Rû û simbilên apê te çima birîne? Guhtar bikine. Guhtarên aziz. Tabii apê min rêber e, rayber e. Xelkî zav hes dike. Tu jî dizanî nav Aleviyan da simbil û rû muhîm in. Wisa kirine ku nav xelkê de qicîk bikin bêqîmet. Wê wextê bavê min li malê nebûye, bavê min li hêra Dêrsimê çûye hinek cîra. Çima? Dîtina ku qal û qîr heye gotine Hüseyin tu ji vir dûr keve here ka hala çi dibe çi nabe wexta hinek tiş zelal bûn dîsa vegere were malê. Piştî wî gotinê diçe nav Talibanê xebavê min. Ku apê min tê malê milîstêrên dibêjin. Düzgün bava leşker bangê te dike. Xelkê ku nav van rojan da tê hal xatirê mala me dipirse, yardımê dide, evan dibêje ku düzgün bava me çe cem leşkeran. Tu halikî bikî mêrî rind dibe. Ji vir piçik dûr keve ka halê çi dibe paşê derkeve were. Apê min dike mesele gururê. Apê min dike mesela gururê diçe. Diya min got. Apê te gotina der û cîranan qebûl nekir, nagot. Leşker hatiye mala me rijandiye, her tiştê me xirab kiriye, ez ê herim pirs bikim, ev çi tawaye? Suçê me çi ye? Me li kî xistiye? Kêra çi gotiye ku wisa bûye? Ez terim. Wisa dibêje û diçe. Dur û dirêj e ama balkêş e. Diçe Muxundiyê. Na. Vê gavê diçe mazgîrê. Bang kirine ku here mazgîrê. Wisa dibêje û tev milîsê radibe diçe mêzgîrê. Apê min dirêk diçe cem kaymakamê, diçe wê derê xedide naskirinê dibêje ez ji caniyê düzgün kilavuzim. Wê bangê min kiriye çi ye bêjin keremaxa. Çawa ku wisa dibêje kaymakam lîsteya mêze dike û dibêje temam navê te jî heye ya jî bigirin bibin. Apê min digirin û diçin camiyê. Gelê mezgîrê Alevî ne naçin camiyê, hema hindik memurun devletê falan henin ji bo wanan camî hatiye çêkirin. Apê min dikeve camiyê ku camî tijî ye. Hele binêrin. Taximê mala bilo, ji şadiyan taximê mala mirçê, taximê mala gêduyan, seyîd, pîr, rêber, axa, nerivên naskî ketiye dest anîne wê derê. Mala bilo jî aşîra Zolan e. Gundê xe ax kilîsê ye. Gundê mala mirçê şadîn e. Gundê xe dirban e bi tirkî Qizilkale. Mehmet Efendiyê Gêdugan jî ji gundê mastanûn û aşîra xwe jî îsolî ye. Rojê yan jî du roj şûnda wan du bi hevra girê didin dibin binê mêzgîrê. Li Qerepuxarê sergeviran vê derê bi sungiyan dikujin û cendegê wan di sînarê da
davêjin jêr. Li vê roja tam 155 mêr li vê derê bi vî yalê tên kuştin. A ew 155 kes tafana 38 da qefîla pêşiya bû ku li mezgîrê hatin kuştin. Diya min bavê min gotin la serekî bû hat li salê pêşîn hat mala me em dîtin la serê xûn. Diya min digot me ne cesedê wî dît ne anî defn kir. Mezela xwe tune e ji ber ku kesê nikariye here tiştê pirs bike, kê pirs bike ev jî bi hata kuştinê. Pirskirin yasak bû, gerandin gulî yasak bû. Em bêjin karek te heye tu jî bo tiştêk din diçî derve leşkeran li Kûrtê bidîta temam bû êdî tu ketibû devê felekê bi hatinê kuştinê. Wextê ku ji mizgeftê derxistinê birîne xelkê dîtiye gelo dibêje pirs dike. Kek munzur. Wextê ku ez li mezgîrê ortemekte sinifê de davî da bûm odaciyekî qaymeqamlığê de hebû, merivê gelek dirêj bû û navê xwe jî Alî bû. Me hevdû baş nas dikir heta hespa apê min yanî hespa ku apê min cara davî sûyar bûye pê çûye mezgîrê piştî kuştina apê min dabûyî. Wî merîkî behsa hindik tiştan înteresant kirin. Ez gotina wî merîkê bi Kurdî dera pêşim dibêje. Li hêla Maskîrê li bin gundê Kupikê û Gevirê Şîrê dibêjin gundek heye. Ji wî gundê talibek me hebûye. Talibek pir bi îtiqat û baş bûye. Rojekî li Mixundiyê di ocaxa bava Mansurê da cem ma xizir dibe, gelek xelk dê kom dibe, apê min ji raybera li posê rûdine. Tabî evê ku cemê girê dide her tiştê îdare dike, sohbet dike, apê minê. Wextê ku cem sar dibe, niyaz belav dikin, pişta dema muhabbetê tê di demê muhabbetê da ev talibê me Seyid Cafer apê min ra dipirse. Düzgün bava, rayber, ez her tim guh didim te, kêfa min tê. Dilê min şen dibe, heq zêdetir bite. Ez merak dikim eceba mîrîna te çer dibî, çawa dibe. Vê qas însan ji guh didin ser, apê min jî jêra dibêje. Seyid Cafer, mirîna te çawa dibe, ê min jî wisa dibe. Herê aynen wisa dibêje. Hikûmetê Xwedê rojekî li mezgîrê girê didin, dibin dikujin destê apê min û Seyid Caferê talibê me hevdû ra girê didin, yanî bi hev re diçin mirinê. Wa jî pir tiştek mühim e, xelk her tim qala wî meselê hê dikin. Meriv rastî bêje apê min tenê merivek pir bi îtiqat û dîndar nebûye. Ji aliyê xwandinê û zanbûnê da jî baş bûye. Zamanek da çûye mektebê rûştiyê, Qur'an û kitabên din jî xandiye dibêje. Ya min wextê ku baxsa wî dikir, digot
گرولو ما باویتا چه کریه آپیتا وقتی که قصه دکر باویتا لپاش دیریه رونشت نکاری لپاوی تشتیک بیشه جمخوندیه لقب خه باشنای بیرامن me mesele yancı me turi dibin mirvek hebu. Mehmet diyamın u bavemin rahat got. Düzgün bağa vakti ku de çarşıya da ez ditim hem ji sermeli xe paşi meze kir hem ji be desti xe işaret kir ku lever neminin. Bir revin herin. Heya ku çuvunda bu ev hali xe devam kir. Ev Muhammed naha miriye çüye heqiyaxe. Li mala me da ev qise kirin min bixeycî guhta. Axirê halê apê min jî wî torê dikuşin ji wî qafîlê kes xelas nebûye. Qet kes. Li ser wan meselan her tim dihat qesîkirin û heta gelek kilam jî li ser dihatin gotinê. Kelamek hebû bavê min car cara bi xe digot. Car cara jî me ra ısrar dikir me ra digot. Parçek jî vê kelamê usta ye. Ewa ku Mustafa Kemal anî serê milletê me kafirê berê ne aniye ser peygamberê berê. Niha ez dixwazim tiştek din bipirsim. Dibêje nav mala we da û devletê da wek şer tiştek çêbûye ji bo çi wisa kirine na qet dawa nebûye tiştek wisa tune berê ji min got mala me mala seyîdan e tu carî çêk negirtine neçûne serê çiyar tiştek nekirine min jî bavê xe û diya xe ra gelek caran pirsiye min got sebep çi bû çima hatin apê min birin kuştin çima mala gêduga mala bilo û veqas insanên din kuştin wan got lesar çawa tê çi ku rast hat digre diçe êwana jî wisa bû çiqa tiştê balkêş nepirsine ku kê kîye kî çi kiriye yan jî nekiriye însanên nas însanên jêhat û rin giş komkirin qir kirin tofanek bû hat û çû qerar hatibû ku rast hat bikujin suçek xe bibe tu nebe ferq nake hatin kuştin min pirs kir mi got merivê rin çawa tespît kirin son dixwarin digotin ev kirina Alî Yıldırım û Pêçiya Xudo Beko ye wan her du diyan malûmat daye devletê hala jî heye hundira me Kurda de Aleviyan de min got hûn rin dizanin ku pêçiya wan her du mêriyan têda heye digotin qet şikkê me têda tune rast e yekê hesen taviyê de ez dixwazim tiştek din bipirsim bala min tiştek dikşîne ên ku zêdetir zerar dîtina mala pîr rêber û murşîdê wanan e ji wan re heqeratên din jî hatine kirine em bêjin ki nav gelê me yê Eleviyadan simbêl û rû wek sembolin çi heye ku devlet bi zorê simbêl û rûyê xelkê jî kirine bi dîtina te armanca wan tiştên wisa çi ye hinek zarokê me hinek civanê me tiştê wisa hên nizane bûr min em bibîsim carek din neslê nû ra bêjin niha ji wan karên wisa em wî tiştê derdixîne bi vî şeklê xastinek ku îtibarê wana li cem xelkê tên be bibin bê tesîr baweriya xelkê ji usul tore û dînê xe ra nemîne
mezinin meji usat gotun. Xastine ku merivin wiha rin bikin û bikin puçûk. Li yariyê din de gelê me aleviya ev kirînên wan rasterast dijî aleviyetiyê ne. Mala we hat sürgûkirin dibêje. Na hêla masgîrê ên ku sürgûnkirin hindik bûn. Em bêjin ku ji xundiya mala Seyid Hüseyin hatibû sürgûnkirin. Baş e, Seyid Hüseyin jî berê we hatiye dawî alîkariya dewletê kir, dîsa jî hatiye sürgûnkirin. Ji bo çi? Pir mûmîneyekî çîrokekî çîrok niha nota çîrokê boyî hala wisa rojana wisa xwe didomîne bo tiştê wisa diqevîme boyî min dixwast bi rastî bixwînim. Belê kiriya heta çûye cem Seyid Rıza jî çûye gotiye werin dev ji wê îşê berdin. Teslîmê dewletê bin. Ew qesiyana ji pir hatin gotin hema çer e, çotir e, çawa bûye ez bi xwe baş nizanim. Dîsa jî sürgûnkirine. Belê we qas hizmet kiriye dîsa jî hatiye sürgûnkirin. Karê dewletê ye jî işte. Min bi xwe ji Seyid Hüseyin dît ev talibê me bû dibêje mala Murşid Seyid Hüseyin talibên we ye dibêje pirska. Hindik mala em hatin dawiyê cî. Erê talibê me ne layê xwe layê Seyid Hüseyinê xandiye hina par bîle hat mala min. Bû mêvan piştî vê jî çû. Wexta ku apê min dizgûn bava û Seyid Caferê bi hev re ji nav çarşiyê de derbas dikin, diçin dikujin, xelkê mala Seyid Hüseyin jî li mala qeymeqamê de bûne û ji pencereyan wê mêzekirine. Wan bi xwe jî ev mesele qesî dikir. Mala Seyid Hüseyin şandibû ku derê sürgûn dibêje? Şandibûn Bursayê. Di sala 1950 da wexta ku ev derket gotin ku kê dixwaze dikare her ciyê xwe vî çaxê em jî dîsa zorin gundê xwe me mala xwe nû war çêkir dibêje. Ya wî çaxê hûn li ku derê man? Em li Canikiyê man. Mala xalê min li wî derê ye. Em çûn cem wan me xanê çêkir û li wê derê man. Wextekî me xaneyê xwe dîsa çêkir ez 4-5 salî bûm hema dê bîra min em hatin carekî din mal welatê xwe. Kî ev röportaj çêkiriye dibêje gelek spas, ez spas dikim, berxwedar bî. Çîrokekî dur û dirêj ama mirov dikare pir derxe, destê te sağ be. Spas dikim nivîskar Munzûr Çem. Ez ê dawiyê de bêjim kî gulê 38 em ê bîr nekin, em bîr anîn. Spas dikim bîmîne xeşiyê de rojê ronahî bo milletê me be, bo zarokanê me be.